ادین چه که خوش وره پیشکش بکم نه لسر مثلا آوا علوک و بردان آوا علوک و دمک دریج بو بهتری میلیون کس لپارێزگا حەسەکێ ji wê avê mehrûm bibûn û çêke xweş li cem heye piştî heft salan Rûdaw hem derbasî Serêkanî bû hem jî ava elok hate berdan. Piştî heft salan îro bi amedebûna Wezîrê Enerjiya Sûriyê Mihemed Beşîr û parêzgarê Hesekê Endeziyar Nûreddîn Ehmed ava wêstgeha elok ji bo Hesekê hate berdan. Li ser xêrê be kêfxweş bûn bi rastî du tiştên xweş di rojeke de çêbûne hem av hate berdan hem jî berpirsên Kurd û medya Kurdî Rûdaw piştî heft salan derbasî Serêkanî bajarê roj avayê Kurdistanê dibin. Li hinek cihan Erebên hawêrde xwepêşandan kirin û xwestin parêzgar derbasî Serêkanî nebe. Lê nikaribûn rêlber bigirin. Parêzgar hem derbasî Serêkanî bû hem jî bi destê xwe av berda û av derbasî elok. Derbasî ji elok derbasî Hesekê bû. Di rojên derbasbûyî de karên çêkirina wêstgeha elok û boriyên avê temam bûn û av weke test ber bi Hesekê û gundewarê wê ve hatibû berdan. Ava wêstgeha elok jêdera serekeya avê ye temaşevanên hêja hem ji bo parêzgeha Hesekê, Tiltemir û gundewarên we. Ew av ji sala 2019 ve piştî ku Tirkiye û grûpên çekdar derbasî Serêkanî û girê spî bûn hatibû birîn. Ev dîmenên Rûdawê ne ji nava bajarê Serêkanî hûn dibînin. Di wê serdanê de hejmarek parlamenterê Kurdî çûn. Doktor Mustafa Abdî, Fesla Yusuf, Kîm Revê, Ridwan Sîdo û Yasir Mensûr her wiha fermandarê asayişa Hesekê Merwan Elî û cîgirê wî Mehmûd Xelîl Siyambend Efrîn jî çûne Serêkanî û di merasîma berdana ava elok de beşdar bûn. Xweş e, kêfa min tê bi rastî dema ku ez nûçeyên vî awahî ji we re pêşkêş dikim ji ber ku heta niha ev heft salin ez ji we re dibêjim ava elok divê were berdan, hate berdan, nayê berdan li dawiyê ew av hate berdan. Dîmenên vekirina wêstgehê hûn dibînin ji aliyê parêzgarê Hesekê Nûreddîn Ehmed Wezîrê Enerjiya Sûriyê Mihemed Beşîr ve ew merasîme Serêkanî ye. Ev dîmenên ku li ser ekranê Rûdawê dibînin jî dîmenên kameraya Rûdawê ne peyamnêra me Vivian Fettah çûye wê derê li gel kameramanê xwe. Edî ev wêstgeha elok e belkî ev heft salin hûn dibîsin ku em nûçeyên ser vê wêstgehê ji we re pêşkêş dikin ku çekdaran girtibûn yanî kilît kiribûn nedîştin ku av ji wê derê derbasî parêzgeha Hesekê bibe û bêhtirî milyona kes ji wê avê mehrûm kiribûn lê îsal îro piştî heft salan av hate berdan ev Nûreddîn Ehmed'e Wezîrê Enerjiya Sûriye li gel berpirsên din yên Kurd û hikûmeta Sûriye. Belê dîmenên wêstgeha Ezîziyê hûn ê li ser ekranê Rûdawê bibînin evin dîmenên wêstgeha Ezîziyê ya avê ye ji vê derê temaşevanên hêja av derbasî edî taxên bajarê Hesekê dibe ev ava elok e ku ji Serêkanî hatiye berdan ji wê wêstgehê yanî ji vê derê av wê biçe li nava bajarê Hesekê û taxên cuda cudayên bajêr wê belav bibe.